Pêşkêş dikim. Çima taybet e? Ji ber çend pirsên gelekî girîng hene ku divê em di vê hevpeyvînê de gotûbêj bikin. Yek ji we meseleya lobî ye. Kurd çiqas di lobî de bihêz in, bi quwet in. Meseleya din meseleyeke hîn jî girîngtir e, ew jî nakokiyên di navbera Tirkiye û Swêdê de ye li ser pirsa Kurdan, bi taybetî piştgiriya Swêdê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Hinek meseleyên din yên siyasî em ê gotûbêj bikin. Mîvanekî min heye ku yekem car e dibe mîvanê min Doktor Îsmaîl Kamil e, parlamenterê berê yê Swêdê û Serokê Konfederasyona Diaspora yan jî Revenda Kurdistanî ku hatiye Hewlêrê. Mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Spas. Mamosteyê zankoyê bû ji Doktor Îsmaîl. Yekem car e hev dibînin? Belê, spas. Spas bo vê hevdîtinê. Sax bî, kêfxweş bûm bi rastî min tu dîtî. Carekê tu ji Swêdê bûbûyî mîvanê min, hevpeyvîneke kurt bû dîsa. Vê carê em ê dirêj biaxivin. Doktor, ser xêrê be tu bûye Serokê Konfederasyona Revenda Kurdistanî û mamosteyê zankoyê. 46 sal in Doktor Îsmaîl li Swêdê dimîne, hesab bike 46 sal. Çi salê çûyî Swêdê dikir? 76 ez hatim. 76 sal. Kêm Kurd wê demê li Swêd. Li Ewropa bi tevahî hebûn. Na wê çaxê kêm bûn. Merkeza Kurdan jî wê çaxê bajarê Uppsala bû, ne Stockholm. Tu li Uppsala bûyî? Çend cara çû hatime Uppsala, Stockholmê. Belê. Doktor behsa behsa diaspora bikin, behsa Ev ev saziya ku we nû ava kiriye û tu jî weke serok ji bo wê hatiye hilbijartin, di avakirinê de yan jî avakirinê de hinek gotin ser hatin kirin ku hemû alî ne di nav de ne, yanî hemû komeleyên yan jî kesayetiyên ku dikarin bibin lobî li derve di nava wê de cih negirtin. Rewşa we niha çi ye? Rewşa konfederasyonê çi ye? Wexta me dest pê kir me wekû navenda revenda Kurd dest pê kir li her welatekê. Helbet li Elmanya li pêş de dest pê kirin bi damezrandina navenda revenda Kurd li Düsseldorfê. Piştî wê du navendên dîtir li Elmanya hatin damezrandin, li Hannoverê hate damezrandin, li Nürnberg hate damezrandin. Paş wê ya îcar li hemû wan welatê dîtir dest pê kir. Li Swêd hate damezrandin. Li sala 2020 ew ê dîtir 2019 bûn li Elmanya dest pê kir. Li Danîmarkê hate damezrandin, li Fînlenda hate damezrandin, li Norwêcê hate damezrandin, li Belcîka, li Swîsra. Na na her navendên resmî navendên resmî belê. Li Fransayê, li Brîtanyayê, li Nemsayê, li Holendayê. Yanî li hemû van welatên Ewropî navendin hatin damezrandin, ser seroketiya wê hate hilbijartin, komîteyeke hate hilbijartin û bêguman ki mero dest bi damezrandinê dike kêmanî û ewe heye. Îtir piştî ki ev navendên me hate bi navê Navenda Revenda Kurd li her welatekî hate damezrandin. Piştî wê tibê wexta jimareke çêdibe, Li hinek welata federasyon jî di nav me de bû wekû Swêd. Navenda me yê Swêd yanî him navend bû him jî federasyon li gel me kar dikir û ewana. Piştî wê ca wext hat ke em konfederasyonekê çêbikin. Ji ber heger navendê me hatin damezrandin federasyon hinekî welata li gel me bûn. Me got dem hatiye em kongreyekê bikin. Ji ber Mesela korona û pandemiya ke bû owa yanî bi rastî me dixwest meha çara pênca de sala 2021 kongrê xwe damezrînin lê nebû. Me xwest meha heşta niha em bikin. Me dixwest em li dervê welat jî bikin. Bi xwe gelek li têbinî li ser wê yekê bû Doktor Îsmaîl. Mesela çima hûn diaspora ne, hûn revend in, li derve dimînin. Sebeb çi bû we li derve nekir kongreya xwe? Ji ber pêşniyara piştgirtiyê ji bo diaspora divê terefek hebe, welatek hebe. Yanî ana heger em diaspora Yûnaniya binerin, em a Ermenistanê binerin, em a Coha binerin, girêdana wan bi welatê wan re heye. Damezrandina kongrê û şerîyet dan pê û awa li Kurdistanê gelekî girîng bû. Bi taybetî ki Serok Barzanî pêşwazî li me kir û piştgirtî kir ke diaspora Kurd pêwîst e li derveyê welat dest bi karê xwe bike ji bo xizmeta her çar perçên Kurdistanê, ji bo pêkanîna pirekê di nav welatên Ewropî û Kurdistan de, di nav Kurdên li diaspora û Kurdistan de em karibin bi hevdû re kar bikin, lobîkî peyda bikin, piştgirtiya Kurd li van welatê em lê dimînin. Kurd nêzîkî du milyon û nîv, sê milyon, hinek dibêjin pênc milyon Kurd li derveyê welat heye. Ji ber vê yekê gelekî giring bû li alî simbolîk li hundirê. Kurdistan bikin. Em bixwazin nexwazin îro roj Kurdistana me, Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê wek nîv dewletekê ye, dewletekê ye ji bo Kurda. Ji ber vê yekê bi rastî me xwest dawî kongreyê me. Baş e, we kongre li vir çêkir, li Hewlêrê çêkir, min çopand. Ev nebû sebeb ku hinek aliyên din yên siyasî dûrî vê vî karê we kevin? Wekû min behs kir yanî wexta tu tiştekî damezrandina tiştekî gelek cara kêmanî wê hene. Belê însanên hebûn, kesayetîn hebûn pêwîst bû bihatena kongre. Cêdaxek li derve man, hinek şaştî bûn wana. Lê ewa nabe sebeb ew kesana her li derve bimînin. Yanî ême piştî konfederasyon hate damezrandin û ez hatime hilbijartin wekû serokê konfederasyonê. Ew navendên me 16 17 welata hene li gel federasyonê me hene. Federasyona Komeleyên Kurdistanî û 25 komelê wê hene. Federasyona Komkarê di nava we de ye ew jî nav me de ye. Platforma Hamburgê di nav me de ye. Komela Berlînê yanî li Elmanya tenê Heft heşt komele hene li gel me ne. Baş e, ew komeleyên ku ne nêzikî we ne yan jî hûn nizanim mesela wek nimûne ez bêjim yek ji komeleyên gelekî bihêz yanî pêwendiyên wê yên dîplomasî li gel asta herî bilind ya dewleta Almanya heye Kurdîşe Gemeindê ye. Wek şexs dostê min ez navê wî jî bêjim mesela Memet Tanrıverdî. Hûn li gel wan jî ketine pêwendiyê? Belê, Diya Kurd helbet sala 2022 duwa 22 mehayê kê berî pênc meha hate damezrandin ji çar federasyona pêk hatiye û hinek kesayetî jî li gel wana ye. Ême ew ê Elmanya ye Kak Memed e, Ednan Muxtar Federasyona Norwêcê ye, Ednan Axecan Federasyona Danîmarkê ye, Welat Nehrî ye Federasyona Finlanda ye. Ême yanî ji roja em hatine hilbijartin yanî wexta ez hatim hilbijartin wekû serokê navenda Swêd û wexta ez hatim hilbijartin wekû serokê konfederasyonê min tim eşkere kiriye yanî rê vekiriye ji bo hemû kesî Hûn ê danûstendinê xwe jî bikin. Yanî planeke we heye ku hûn wan jî bixin nava vê konfederasyonê? Yanî min bi xwe pêwendî pêwendiyê min li gel Federasyona Nerwêc bûye, Ednan Muxtar. Pêwendiyê min li gel Kak Memed berî mudetekê me danûstendin kir û li gel Welat Nehrî bûye li Finlanda. Yanî pêwendiyê me dibe ji ber ew erk û armancê Konfederasyona Diaspora Nabe nakokî di nav me de hebe. Yanî li ser erkekî netewî ye, li ser xaka Kurdistan e, li ser peydakirina piştgirtiyê ji bo hêzên Kurdistanî ye, ji bo her çar perçeyê Kurdistan e. Yanî nabe îdeolojî yan hizbayetî, partiyetî û ewana bibe sebeb em dûrî hev bikevin. Doktor Îsmaîl, hûn ne girêdayî tu aliyekî siyasî ne? Ji roja yekê de me ew tişte bi eşkere û Serok Barzanî di kongre de jî got. Ke nabe girêdana wê bi partiyeke siyasî hebe. Yanî gotinê serok jî ewe bû ke girêdan bi partîkê yanî feşelbûn. Ji ber wexta tu bi partîkê ve bê girêdan îtir nakokî di nav partiya de pêk tê. Kî nakokî di nav partiya de pêk hat mana xwe em lawaz dibin. Ji ber vê yekê yanî wexta em dan û stendinê xwe dikin, wexta xelkê me li derveyî welatên endamê partiya hene. Yanî ana endamê Yekîtî li gel me hene, endamê Goran li gel me hene, Hizba Demokratîk Kurdistan Îran li gel me hene, her du hizbê wê, endamê Komele, her du komele li gel me hene, Partiyên Kurdê Sûrî endamê wan li gel me hene, Kurdistana Bakur li gel me hene, hevalên PAKê ne, hevalê PSK ne. Yanî ême ne li ser esasekî hizbayetî em hatine dirustkirin. Lê bêguman wexta em dibêjin girêdanê me bi hizba tune ne mana xwe em ne siyasî ne. Em siyasî ne lê Em naxwazin nakokiyê hizbayetî têkevin nav me. Rê vekiriye. Baş e. Tiştekî din, meselen tu bi xwe wek dîplomatekî yanî endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Parlemana Swêdê bûyî, her wiha gelek pêwendiyên te yên berfereh hene. Ecindeyên wê yên dîplomasî hene di vî karî de? Bêguman. Yan jî yanî karname, wisa planeke we heye ku hûn di warê dîplomasî de tiştekî bikin? Programa çalakiyên lobî li cem me heye. Bi çend şêweyekî me biryar li ser daye. Yek jê ew e pêwendiyên siyasî. Yanî danûstendinê me li gel hemû perlemanê van welatê navendê me hene, danûstendinê me hene. Danûstendinê me li gel komîteyên diplomasî wan welatan heye. Komîteyê Jenosayd me dirust kirdine, komîteyê dostaneyê Kurd û ew welatanê ke em lê dijîn me peyda kirine. Ew li ser astê siyasî ew pêwendiyê me berdewam e. Bê ciga li wê. Me gelek tor ava kirine. Tora doktoran e. Tora hunermendan e berî du sê roja li Almanya civîneke kirin û ewana. Wê li hemû ev welatê ke em lê dimînin wê torê taybetî hebin. Doktor in, mamoste in, yasanzan in, hunermend in, ew jurnalîstê ke li wan welata dimînin li gel rojname û Mesela fîlm û ewa kar dikin çilo mê wan karibin bînin peyda bikin. Yanî merov kari bêje ji heme alayî de gerek em beşê diplomasî û lobiyî bi kar bînin. Herî giring jî li cem me mesela zimanê kurdî ye. Danûstendina me li gel Wezareta Perwerdeyî Kurdistan heye. Ewa me dest bi kursên zimana ziman kiriye. Him soranî ye him badînî ye. Li wan welatên ku hûn lê kar dikin? Mamoste ji Kurdistan in lê di online ew zêdeyî 200 kesî meselen anaka şeşê meha sisiya heftê meha sisiya dest pê kir birî sê heyva û ew fêrbûna zimanê kurdî ye, soranî ye û di meha niha de ana me hîn zêdetir dikin. Wê beşê latînî jî têkeve. Kurmancî û soranî. Kurmancî û soranî, badînî bû, tedî bi tîpê erebî bû, lê ji yekê meha niha û pê ve wê bi tîpê latînî jî têkeve. Yanî ew gelekî girîng e guhdan bi zimanê kurdî. Pirsgirêka sereke, mesela her dema dema behsa lobiya kurdî dikin, em dibêjin lobiya kurdî lawaz e, lobiya Yahûdiyan bi quwet e, lobiya Ermeniyan bi quwet e, lobiya Tirkiya, Tirkan di van salên dawî de doktor li li Ewropa gelekî bihêz bûye. Lobiya Kurdan tevî ku revendeke yanî diasporeke gelekî bihêz li Ewropa heye. Tu behsa di sê milyon kes dikî. Lê weke lobî ne bihêzin Kurd. Sebeba o yekê çi ye? Çima Kurd nikarin bibin xwediyê lobiyeke bihêz? Ez bawer dikim heta nuha gelek cara karê hizbayetiyê em datînin pêş karê netewî û ewana. Ji ber wê yekê jî pêşniyara Serok hat gelekî pîroz bû ji bo me. Yanî ême ez bi xwe wexta Serok Mesûd dibînim ne wekû rast e endamê Serokê Partiya Demokratîk Kurdistan e lê wekû serokekî netewî. Yanî ême pêwîstî me heye ke cîheteke resmî piştgirtiya me bike, şer'iyet ji wê de tê. Ne mana xwe em girêdayî bi partî ne ya bi beşekî dîtir e. Girêdana me bi welatê me ye. Îro ro Herêma Kurdistan tenê herême serbixwe ye, nîv serxwe ye, yanî pêwîst e danûstendinê me bihêztir bibe. Ji bo em alîkariyê şevdû bistînin. Yanî ana projeyek me heye ji bo Lozan, sedsaliya wê derbas dibe sala pêşiya me. Bêguman pêwîst e pêwîstiya me bi dokumenta heye. Îro ro Herêma Kurdistan heye, wezareta wan hene. Yanî yekek ji wan Sebebê esasî bi rastî ez û çend hevalên konfederasyonê li vê dekê ne, bêtir ew e danûstendin li gel wezaretên herêmê bikin. Peydakirina dokumenta ye, çilo em ê karibin beşê perwerde ziman em ê li pêş xînin, çilo beşê ragiyandinê em ê karibin li pêş xînin. Yanî ew tiştana ji bo me gelekî giring e. Lê wekû min got yanî ême him Li beşê siyasî li wan welatê em lê dibînin lobiya siyasî ye. Her wiha ême em lobiya siyasî tenê nabînin. Lobiyeke çendrengîn e. Yanî wekû behs min kir ke doktorekê kare rola xwe bibîne. Di nav doktorên welatêk lê dibîne. Mamosteyekî zanko kare rola xwe bibîne. Mamosteyekî ziman kare rola xwe bibîne. Hunermende kare rola xwe bibîne. Yanî sedema sereke ya ku bû asteng rê li ber girt ku Kurd nebin xwedî lobiyeke bihêz, nakokiyên siyasî yên Kurdî bûn? Yek ji wan ew e, lê gerek ji bîra me neçe, lobiya Kurdî yanî min bi xwe tu carî lawaz nedîtiye. Lobiya Kurdî ji salanê 50 de dest pê kirî Kurdê me yên hatine ew ê pêşî hatine Ewropa bi rola xwe rabûne. Komela Xwendevanê Kurd li Ewropa bi rola lobî dîtiye. Komela Xwendevanê Kurdistan li dervê welat rola lobî dîtiye. Federasyonên me yê hatine damezandin. Lê beş beş bûn. Belê. Perçe bûn, ketin siyaset ketin Belê bêguman. Perçe kirin yanî weke partiyên Kurdî perçe bûn ew jî. Belê. Ew yanî êdî ew lawaz bûn bi rastî. Ew Ji ber vê yekê konfederasyona me ne li ser esasekî hizbê ye. Konfederasyona me rê vekirî ji bo hemû kesî. Konfederasyona me li ser Yanî pirsa netewî gerek tu nakokê me tune be. Li ser pirsa piştgirtiya hêzên Kurdistanî gerek tu nakokê me tune be. Piştgirtiya Herêma Kurdistanê ge nîvdewlet e gerek tu nakokê me tune be. Yanî tu dibêjî em ne girêdayî hikûmeta Kurdistana Başûr in, ne girêdayî partî ne. Em lobiyeke yan jî konfederasyoneke serbixwe ne. Derî me ji hemû aliyên siyasî re vekiriye. Belê. Xwezî vê bêjî. Belê waye. Gelek kes we nêzîkî partiyê dibînin. Ji ber vê yekê ez dibêjim. Belê ez bawer dikim gelek kes ew ke nêzîkî partî me dibînin ji ber proje projeya Kak Mesûd e. Serok Mesûd e. Ji ber wê wê dibînin. Lê bi nisbet me gerek em tim biryara xwe bidin li ser çalakiyê kar. Yanî karê me yê me kiriye heger ez dest pê bikim ji Swêd 80% li ser êrîşên Îranê li ser Kurdistana Iraqê ye, li ser îdamkirina Kurdên Îranê, Kurdên me yê Rojhilatê ye, li ser zindankirina wan e, ew zoriya li dijî wan û wan e. Yanî çalakiyê me ne çalakiyê ji bo partiyeke siyasî ye, çalakiyê me çend rengî ne ji bo her çar pirçê Kurdistanê. Ez pirseke li ser Rojavayê Kurdistanê bikim ji ber ku Doktor Îsmaîl Kamil bi xwe xelkê Amûdê ye, Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye. Em ê werin ser meseleya Rojavayê Kurdistanê ku niha bûye krîzek di navbera yan jî bûye sebeba derketina krîzekê di navbera Tirkiye û Swêdê de. Swêd Doktor niha Tirkiye veto daniye pêşiya Swêdê ji bo ku nekeve nava NATO. Yek ji sedemên wê vetoyê jî ku Swêd piştgiriya YPG'ê dike, piştgiriya PYD'ê dike, bi nav bike, ji ber ku Tirkiye bi nav dike. Mumkîn e Swêd gava xwe paş de bavêje ji bo ku derbasî NATO bibe, yanî piştgiriya xwe, alîkariya xwe ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji YPG'ê qut bike? Ez bawer nakim Swêd wî tiştî bike, ji ber him hikûmet him jî hinek partên opozîsyon li dij in. Swêd yanî ew şertên Tirkiya qebûl bike ji bo derbasbûna NATO. Ji bîra me neçe ke 29 welatên NATO dibên Swêd û Finlanda gelekî bi xêr bê. Yanî him dewlet dewletin dewlemend in, him jî li alî eskerî çekê wan î gelekî qurs heye. Yanî fêda NATO di wan her du dewleta de ye. Wê ne zerer bin ji bo NATO, bileks. Wê gelekî alîker bin ji bo NATO. Ez bawer dikim Tirkiye wê gavê xwe ber û paş bibavêje û tiştê wiha hatiye pêş. Yanî wexta serokê NATO, serokwezîrê berê yê Danîmark bû serok, Tirkiye eynî tişt got, bi paş vegeriya, ji bo Yûnanistanê bi paş vegeriya. Ez bawer dikim bêtir siyaseta hundirê Tirkiye rê dide ge hebekê aktuel bike, hinek tişta bîne holê ji bo siyaseta hundirî Tirkiyeyê. Ez bawer nakim ne Swêd û ne welatê dîtirî NATO yanî Tirkiye şertê Tirkiye qebûl bike. Piştgiriya Swêdê ji bo Kurdên Sûriyê çi ye Doktor Îsmaîl? Swêd yanî ji salanê heştêyî de yanî ew bû sebebeke bi rastî kes çûm nav Partiya Liberal. Ji sala 81ê de dibêjin ême em piştgirtiya mafê çarenûsî miletê Kurd her çar perçê Kurdistan dikin. Ew wexte bi rehmet bi Cegerxwîn jî li wir bû, çû nav perlemanê gel serokwezîrê hikûmetê ew wexte em rûniştin û ewana. Yanî bi nisbet Swêd mafê Kurd mafekî rewa ye. Mafê çarenûsî pêwîst e em piştgirtiyê lê bikin. Lê nabêjin serbixwebûn ji ber heger serbixwebûn bixwazin em piştgirtiyê serbixwebûnê jî dikin. Lê helbet ne hemû partiyên siyasî Swêdî wî tiştî dibêjin. Ji ber vê yekê Lobiya kurdî gelekî giring e. Her ne tenê li Swêd, li welatê dîtir jî. Li gor rewşê, heger welat sen Herêma Kurdistan bo serxwebûnê û referandom û awa ana em dikevin danûstendinê li gel meselen heger nimûna Swêd bînim, îro ro pênc şeş partiyên di nav perlemana Swêdî de dibe Herêma Kurdistan heqê wê serxwebûnê heye. Ewa karê lobî ye. Îca îmkan tune tu karê lobî bi vî hawayî bêje nabe pêwendiya me bi Herêma Kurdistan hebe ji ber wê stem pilek li me keve. Tu pêwîstî nake ke em bi partî ve bin yan bi yekitî ve bên girêdan yan bi Hizba Demokrat ve bê girêdan ya bi komele. Ji ber em li ser astekî netewî kar dikin. Baş e. Ji bo Kurdistana Sûriyê Doktor hûn çi dikarin çi bikin? Meselen dibe ku yanî xelk vê yekê meraq bikin hem weke Konfederasyona Revenda Kurdistanî hem jî weke Doktor Îsmaîl Kamil ku dîplomatek e, siyasetmedarek e, akademîsyenek e û serokê vê konfederasyonê ye. Ne tenê ji bo Kurdistana Sûrî, ji bo pirçê dî jî tebî li nav perleman me gelek civîn kirine. Yanî wexta em dibêjin rast e ji Amûdê me, rast e ji Kurdistana Rojava me, lê bi rastî min û gelek hevalê me yê konfederasyonê em li xwe nanerin wekû ji Rojavayê yan ewa, ji ber ku em Kurdistanî ne. Ji bo Rojavayê Kurdistanê semînar me kirinin, debat. Guftûgo bûye ki mafê miletê Kurd li Sûriya mesela îhsaê ye, mesela hîzamê ye. Bi sedhezar Kurdên me ji wetandaşiya Sûrî derxistine, zulm û te'da lê hatiye kirin, zindaniyê me hene. Ew heme tiştana wacibê me yê wekû konfederasyon li wan welatê em lê dimênin, em danûstendinê bikin, em pêşkêşî wan bikin, alîkariya me bikin, çilo em ê karibin Piştgirtiyê ji bo miletê Kurd her çar perçeyê Kurdistan peyda Tiştekî din meselen ev belkî hinekî dûrî karê we be weke lobî lê hûn dikarin bibin lobiyek jî di nava aliyên siyasî yên Kurdên Sûriyê de. Tu zanî yanî partiyên Sûrî yanî partiyên Rojavayê Kurdistanê gelekî nakok in, ne li hev in. Ne Amerîka dikaribû wan li hev bîne, ne Serok Barzanî dikaribû wan li hev bîne. Fransa jî projeyekê wê hebû. Her li hev nehatin yanî bi taybetî mesela ENKS û PYD'ê. Hûn dikarin bikin ecendeyeke xwe yan jî bikin planeke xwe vê yekê? Ecendeya me de heye danûstendin bi hemû partî û hêzên Kurdistanî re. Me dest jî pê kiriye. Yanî ez nimûna Swêd carekê bînim, carek dî bînim ya nimûna Almanya bînim, komîta hevkariyan partiyên Kurdistanî heye. Em bi wan rûniştine. Em wan tişta tînin pêş. Li ser pirsa Kurd gerek nakokî nebe. Pirsên îdeolojî bêguman yanî çi qis nakokî hebe di nav wan partiya de ye. Hin em bala xwe dênê Filistîn çilo fikir dikin. Em bala xwe dênê Cihû çilo fikir dikin. Em bala xwe dênê Swêdî bi xwe çilo dikin. Yanî wexta tê li ser armancê girêdayê bi daxwazê miletê Swêdî giş dibin yek. Partiyên nakok jî. Partiyên nakok jî dibin yek. Yanî ana li himber Tirkiye Heta opozîsyon jî, partiyên opozîsyon jî piştgirtiya hikûmetê dike, dibêjin bi gavê xwe paş ve navêjin. Yanî ez bawer dikim ême wekû Kurdên Kurdistanî bên fikir li wê bikin, çilo em karin yekrêziya xwe bikin. Em fik lê nekin wela filan bi wê partiyê ve girêdayê û ew ê dîtir ew partî zor li bi ser wê de û zal li bi ser wê de. Yanî ez bawer dikim çalakiyê me baştirîn Ji bo me argument e, baştirîn sebeb e ke em bidin xuyanîkirin, em karin bi hev re kar bikin. Doktor 46 sal min got tu li Swêdê dimînî, gelek e ne? Aciz nebûye yanî tu westa nebûye mayîna li Swêdê? Bi rastî cara yekê ez hatim Kurdistan gelekî xweş bû. Sala yekê ez hatim Herêma Kurdistan yanî ji me re wekû qibleyekê bû. Sala 2000 ez hatim Kurdistanê. Tebî wekû kurdekî Rojava ez nikarîbûm Sûriyeyê derbas bima, ez di riya Îranê re hatim ewana. Hinek Kurdên me yê Îranê û ewana di riya Sûriyê re derbas bûn, Qamişlo re derbas bûn û ewana. Lê ez bi hêvî im yanî wê rojek bê. Sebeb jî ew e ku ez nikarim vegerim Kurdistana Sûrî ji ber Ez di Partiya Lîberal de me. Partiya Lîberal jî hesab dibe dostê Îsraîlê ye. Rê li min girtine. Tu mehkûm î li Sûriyê. Ez wê jî mehkûm im bile. Kêfxweş bûm. Gelekî spas. Bi rastî min hez dikir rojekê werî Kurdistanê yan jî biçim Swêdê. Hevpeyvîneke vî rengî dirêj bikin û kêfxweş bûm min tu nas kirî û ji Amûdê jî Amûdî zîrek in. Her demê di televîzyonê de dibêjim Amûdî ne tenê li Amûdê zîrek in. Li derveyê Amûdê jî zîrek in. Spas bo dana vê zerfetê bi rastî em bi hev dûre deng bikin. Babeteke gelekî giring e. Mesela Konfederasyona Revenda Kurdistaniyê beşê diaspora bi giştî yanî li derveyê welat e. Pirsa kurdî çilo em ê karibin yekrêziyê bikin. Ez carekî dîtir dubare dikim. Ême wekû Konfederasyona Revenda Kurdistanî me rê li kesî negirtiye. Xeta sor ji bo kesî me dananiye. Û ez bi xwe jî wekû Serokê Konfederasyonê li gel Komîta Berêvbirî em ser wê mutefik in ku divê danûstendin bi hemû cîhet û kesayetiyê ku karibe alîkariya diaspora û pirsa Kurd bike, em ê li ser wê berdewam bin. Doktor zor zor spas bûyî mîvanê min. Careke dîtir spas. Sax bî. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we li programa me temaşe kir yan jî li hevpeyvînê. Doktor Îsmaîl Kamil mîvanê min bû, parlamanterê berê yê Swêdê. Û Serokê Konfederasyona Revenda Kurdistanî her hebin.